پلانا هێرشا مووسڵ کەفتیەت قۆناغا پراکتیکیدا وەکو یەکەم قۆناغ سێ ڕۆژە دەست bi dروستکirina vê kempê el nêzik çiyayê başîk ser bi nahiya Zîlkan hatiye kirin. Subay inşallah me şer'a avaykin. Dedet şer'a kin û pinçanalo ev teswiya van ciyê qaîdê çadiran bijnê pilot van pilota taban em dê hindek ada girin hindek qat û defin têda hene. Erdê vê rêberê teqrîben 120-130 donime têra 1000 heta 1019 çadirat kir. Rêxrawên netewên yekgirtî pêşbînî dikin ku hêrişa Mosulda pitir ji 1 milyon kes aware bibin. Parêzgeha Duhokê nêzîkî 405 kilometra hev sinûret gel bajarê Mosul. Nuke pêncih bu kempan hatine destnîşan kirin. İşwana jî Cembûr, Xetarê, Tilmûs, Zîlkan û Hesenşam. Ku piraniya wana dêlwan deverên taze rizgar kirîbin. Ev dê xas bo xelkê Müslîmît ev ê piştî tehlîlê. Rêveberê nahiya Zîlkan dibêjît ji ber nêzîkiya herêşa Mosul biryar ew e et êk heyvda ew kem bihête amadekirin. Kempa tê çêkirin bo awara Müsil piştî heker hücum kene Müsil û xelkek birevin ew kempa bi wan çête tê. Ala esas ilbere kempek dî çêkin defme heka çikû ewan gote min gotê erd heye me gotê ew erda ew ê serî te dît ew zîre. Ala esas wêrê jî gotê heka em mihtac bîn dê kempek dî jî li vêrê çêkin. Kempa Zîlkan 3 kilometra ji senterê bajarê Mosul nêzik ew. Piştî dîmahîk dihêt. Etişiyan daye pêşwaziyê 10,000 awareyan biket. Plana kontrolkirina Mosul li ser nexşa û jûrên girtî ve derketû. Ev e gehişte ser erdî. Ku êk ji wan berheviya ye bû pêşwazîkirin. Li wan awareyên demê hêrîş dest pê diketin. Nasir Elî Rûdaw, Kempa Zîlkan, devera başî kir.